Niha jî dor hate müzikê du albümê nû derketin vê heftê. Yek jê albüma Koma Babetnayê û bi rastî jî stranên pir balkêş û xweş tê de hene. Em ê pêşî danasîna wê binerin. Em şahid de pirokekînû civak wenda erdişt vala redurim nenes din şad û behez ne dereng nesu tam lehtero werat mayelibin destan ورجانين قربان روجواي خيابو لبشت عمري رجزة بلارتي بقرد استم هبين خناك خار زيران بشني نزوروكي كراسكيني لسر چوكي Porşevin roşu roke